Roj baş temaşevan hêja bi kêfxweşiyekî mezin bi enerjiyekî zêde di rojekî xweş de û bi hêviya rojekî xweş li Sûra Amedê bi mêvanekê taybet re em îro bi hev re ne îro mêvanekî min ê ezîz li vê derê rûniştiye li ser taştêya me ya em dibêjin hindek dever dibên têşt hindek dever dibên taştê hindek dibêjin xurînî hindek dibêjin qehwaltî yanî bi tirkî jî dibêjin. Hindek devera jî dibên fitûr. Devera we çi dibêjin mamosta? Em dibê taştê. Û dibê taştê. Ê herî baş ê we. Alê Qiziltepe. Mêvanê min Fesîh Bozan e, serokê Partiya Seadetê yê Şaxa Amedê. Tu bi ser sere ser çava hatî. Roj te razî Ez be. rojekî xweş te re divêm. Bêguman ji bo ku tu ji Tradisyonekî îslamî hatiye ez bêjim roja te bi xêr be. Xwedê ji we razî be. Belê. Hem roja we hem ê hevalê te û hem ê li me godarî dike roja wan gişta bi xêr be înşallah. Baş e qurban tu bi ser çav Rojê rojê huzûr û selametî û bariştî û aşitî înşallah pêşa me bibînin. Te kurdiya xwe gelek pêş de biriye mamosta. Nare. Tu dixebitî li serê yan na? Înşallah. Evên ku ji tradisyona îslamî tên yanî ji geleneka îslamî tên. Evet. Di warê ziman de gelek şareza û jîr in. Nizam ji ji rehle ê tedrîsata medreseyan heye ji yanî ew ê ku ji wê gelenekê ji wê tradisyonê tên ez bînim ku di warê ziman de êdî ewkê wan baştir e. Yanî zû hînê ziman didin. Mesela çendekî berê mamosta Fesîh Bozan min te re roportajekî kiribû kurdiya te gelek qels bû. Lê niha dibînim ku Fesîh Yan bêje ev hê destpêk e. Yanî tavî kurmanciya me tavî yek yêmanî ye. Ew em qebûl dikin. Çunkî 1975 em ji welat ayrılmış bûn. Mesela te got 1975. Yanî ya mesela te kurdiya wî nikarî bibêjî 1975 çi ye? Sala 1975 e. Ah xelas. Em ji Qiziltepe derketin. Tabî ji dersa ba em man peyva me sürekli li ser tirkî bû. Ji bo wî hawî halîle normal mehellî kurmanca me ê hindurê malê em dipeyivê kurmanca me normal e. Ema kurmanca wekî din a akademîk veya a normal siyasî tabî kêmaniya me heye. Tu xewnê xwe bi kurdî dibînî yan tirkî dibînî? Ê tabî xewn çeşît çeşît tê bi hawa tê. Îcar em dixwazin kî esasan zêdeyê xewna heyata xwe gerçekê em tiştê xweş bibînin. Saet xweş. Ema malesef tabî îro ro hem welatê me hem bölga me tiştê xweş ew xewnê xweş em nabînin. Baş e. Partiya Seadetê ew partî ye ku li ser rêça Xoca Erbeqan dest pê kir, ew menba dest pê kir. Îro ew partiya desthilatdar AK Partî ku em dibêjin ji wê neşet kir. Yanî ji serkaniya ya Milî Görüş ku dibêjin yanî dîtina netewî ji wê tradisyonê îro dest pê kir. Îro temamê Tirkiyê jî destê wan de. Mesela tu Ji Partiya Seadetê û ji kevneşopiya Görüş, Milli Görüş ku dibêjin yanî dîtina netewî ji wê ji wê li ser wê hêmanê tu kesekî siyasetmedarekî bi vê rengî îro AK Partî beriya ku ez hindek behsa û pirsiyarî li ser partiya te û û ew xebatên we bikim dixwazim bêjim AK Partî yanî partiya desthilatdar îro li ser wî xîmê li ser wî xeta Milli Görüş yanî ew rêça Erbakan e an na? Çimkî di hindek cara de em zanin salên borî de gelek rexne li Erbakan dihata kirin ji nav AK Partiyê. Dema ku li heyatê bû, hê emrê xwe dê nekiribû lê niha mesela li ser li ser navê wî unîversîte vedikin, behsa fikrên wî dikin, behsa îdeolojiya wî dikin, behsa doza wî dikin. Biya te yanî wek siyasetmedarek Kurdê di nav Seadetê de AK Partî Li ser xeta Erbakan an na? Ya jî çiqas jê şimitî? Tabii fikra Erbakan xwe ji ayan Milli Görüş tay bellî ye. Yani hinek temel prensibê me heye. Wek şûle em ê tê heq û hiqûq û edalet, biratî, em ê te dî İslam Birliği em dibêje dış polîtîka de İslam Birliği, Em ê di hundir ji bo ekonomiyê yerlî üretîm ondan sonra önce ahlak maneviyat yanî însan kultura xwe, dînê xwe, anlayîşa xwe gorî wê hanê nesla xwe yetişmiş bike. Tabii vana hanê özellikle ser mesela dış polîtîka gotin kî wexta em Amerîkar veya Ewropar em îş nekin, em per neşixulin nahêlin werin îqtidarê me li îqtidarê nahêlin. Ji bo vê fikra wan degiş bû. Ji Milli Görüşê ayrılmış bû ji xwe partiya din kurmuş kir. Yanî wek çi? Wek însankî du hev ortaxê hevdû be, tu em vê ji tu mobilya difiroşi, hevalê te ji te dikana xwe ayrılmış kir ji te qetiya, çû dikana qesabiyê vekir. Yanî îş ne îş yanî farklı yanî ilke, prensîp, rê temamîle farklî. Zaten partî ji bo çi hene? Yanî her kes dibê kî em wexta werin him ji bona milet him ji bona dewletê em ê bêtir tiştê baş bikin. Ev jî bağlî prensîbê wan e, bağlî ilkê wan e, bağlî dij polîtîka wan, anlayîşa wan, referansê wan çi be? Ez dixwazim di vê navberê de birêz Bozan tiştek ji te bipirsim. Niha mesela tu wek Siyasetmedarekî Kurd. Tu dema difikirî çi tiştên, çi kiryarên polîtîkayên AK Partiyê hene îro ku disepîne ne li gor te ye? Yan jî çi li gor te ye, çi ne li gor te ye? Tabi îro temamê uygulam, temamê îcraatê wan, yanî li ser mesela özellikle îro tiştê însan ortak degerê me ye. Ew şixulê edaletê. Yanî temamî li edaletê dûr ketine. Wek mesela dij polîtîka em dibêjin kî mesela îro Tirkiye, Sûriye, em bibêjin te dê Iraqê, Îranê di mesela em ê te dê Berzanî hereketî û kurmancê eşîretê me yê mezin. Yanî problemê me yê vê bölgehanê em xwe tev dirûnîn. Û sorunê xwe, problemê xwe, siqintiyê xwe em bipeyvin safî bikin. Temamîle ew artik milliyetçi söylem yanî irqçi söylem û îcraatê temamîle sefa ki qaşa kurmanca cî girtine û li ser vê hanê polîtîkayê xwe geliştirine. Li ser vê xetê ez dixwazim tiştek din jî lê zêde kim. Partiya we Saadetê û serokê we yê giştî Temel Qaramollaoğlu Destek da vê operasyona Tirkiyeyê ji bo Rojavayê Kurdistanê. Yanî vê noqta hanê em hevdû ji ayrî min mesela îro ro mesela terorê û mesela heqê kurmanc, heqê miletê kurmanc, mexdûriyeta kurmanc gere me ji hevdû biqetînin. Îro ro kîja dewlet bi halîle ji qaşa terorê, qaşa şidetê gerek yanî em ê sinirê xwe, dewleta xwe veya miletê xwe qorûmîş bike ew temel guhera wê heye. Temel Qaramollaoğlu pê bawer e ku ev êrîş, ev operasyon li dijî terorê yan na? Di vê nuqtahanê di vê nuqtahanê halîle îro operasyona li ser mesela Iraqê gerçekten jî em pir samîmî nabînin. Sûriye. Mesela Sûriye. Em pir samîmî nabînin yanî vê olaya hanê temamîle ji bona terorê yê, ji bo muhafezekirina vê hanê yê em samîmî nabînin. Çima hûn çima hûn wiha bi elenî û eşkerî û kurt û kurmancî vê yekê nabêjin? Yani tabii vê hanê hinek di Tirsa we çi ye? Erê erê hinek hundir siqintî îcabinda tabii partî eyn zemanda dengê jî gözetmîş dike. Yani hem ji doxî hem batî hem quzê hem gunê. Mesela him etkiya tepkiya millet û him jî etkiya medya îro cidî anlamda însan tedî terorîze dike, şeytanlaştirmîş dikin. Ji bo vî hawî temkînlî hereket dike halbik. Ema normal da em partî olarak temel düşünce ji dêleva kuştinê, ji dêleva çatişmayê, ji dêleva şidetê em dixwazin kî diyalog hebe, em dixwazin kî bi peyva bi peyvê diyalogê meseleyê xwe em bipeyivin û bi barişê, bi aşitiyê vê peyvanê em va sorunê xwe em xelas bikin, safî bikin. Çunkî îro ro Tirkiye gelek ev 50 sal e di hundir operasyonê dike, li Iraqê operasyonê dike, li Sûriyê operasyonê dike ema 50 salê 50,000 însan hatî kuştin, heq û ekonomîk siqintî çêbûyî, ema mesele safî nebûyî. Her darê mesele mezin dibe halî. Ez vê fêm bikim ji te. Yanî tu dibêjî em wek Saadet û wek serokê me yê giştî em ji aliyekî de li dijî vê operasyonê bûn lê ji ber ku Di medyaya ku niha di bin destê hikûmetê de ye, ji ber ku zêde zêde bi ser me de neyên me wiha kir. Min xelet fêm kir yan na? Partî olarak jî em qaşa şidetê ne. Yanî îro kîja însan çiqasî heqlî bi jî ev heqbûna xwe bi şidetê, bi kuştinê na, bi gotinê, bi diyalogê safî bike. Yanî him vê hanê ji terefê her kesî. Dewlet olarak Tabi ki dewlet olarak miletê xwe, sinirê xwe qaşa terorê, şidetê yanî heqê yê xwe muhafize bike. Ama vêya hanê mesela kurmanca, mesela heq milet yanî miletê kurmanc û mesela terorê, şidetê. Gere me ji hevdu biqetînin. Em di vê noqta hanê Saadet Partisi dibê kî em qaşa şiddetê ne ema miletê me yê kurmanc heq û hiqûqê wan ê îslamî û însanî heqê wan çi be gerek bi diyalogê em bipeyivin ya jî bê danîn. Baş e. Li ser raporekî û niha dişixulin hem partiya we hem jî em bijin teşkîlatên we ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd mafên wan ên hem dunyewî û hem jî ew mafên hebîtet ku dibêjin ji aliyê Xweda de ji wan re hatiye dayîn. Li gor vê esasê mesela hûn piştgirî didin ku li Tirkiyeyê bi zimanê Kurdî wek zimanekî duyemîn yê fermî were qebûlkirin. Yani vê em diyor tî zimanê dayika xwe însan bipeyve, eğitim öğretimi wê bike. Na, mebesta min ev e. Yani wek zimanê fermî eger îro gotûbêjekî were resmî zimanê Tirkiyeyê Kurdî ye û Tirkî ye resmî. Ev hûn dikarin li hember vê bi cesaret piştevaniya vê bikin, piştgiriya vê bikin? Yani tabii yani Genel Başkanê me jî açıklamış kir. Yani ana dilde eğitim, kültürel haklar, yani tevî zimanê dayika xwe eğitim û öğretimi wê bê kirin. Di vê noqta hanê gerek dewlet anayasal çerçevede gerek vî heqa hanê gerek bide aslında. Ama ji bo resmî dîl yani ikinci resmî dîla duda tabii ji bo vê hanê belkî zeman lazim e. Çima zeman lazim e? Yani zeman lazim e. Yani îro ji bo toplum hazir bibe, ji bo şert û şurût hazir bibe. Yani tiştên hene Zemanî wexta bê bi gerek bê gotin. Ez benî mesela tu wisa dibêjî lê belkî toplum îro di bin etkiya tesîra medyayê de ye. Îro medya dikare her tiştê bi toplumê bide redkirin jî û qebûlkirin jî. Heger li gor gotina we be dê tu car yanî ji bo haziriyekî ev ji bo vê hazir e, ev ji bo vî ne hazir e, ev ji bo vî xelq ji bo vî hazir e, xelq ji bo yanî li gor nebza xelkê meriv siyasetê dike qey. Gorî nebza milet Meren siyasetê nake yanî. Hûn çima mesela hûn çima nika hûn çima nikarin xelkê îqna bikin vê meseleyê? Wexta îro robine nexweş wexta nexweş be tu îro îlac kê tu heb kê didê divê serê sibê hebik roja nîro du du êvarê yek tê bo. Çawa dike bîrden ew heba ew şurûba hanî kompîle nadê wê çarê nexweşî bêtir zerar bibîne maqsed. Îcar vê doktor çawa dike tedî aşema aşema heftakê deh re tedawî dike îcar vinda ji bo wê nexweşî hanî. Toplum jî normal tu wek nexweşkê duşunmîş bibe, siyasetçî toplumê gere xwe çi bixwîne, problemê toplumê, îhtiyaca toplumê çi be, gere vana hanê xweşik tespît bike û çözüma üretmîş bike. Ema malesef siyasetçiyê îro yanlış dixwînin û polîtîka sebeba yanlış uygulanmîş dike, nexweşiya me bêtir zêde dibe, ji derva safî bibe. Hûn dikarin dengê xwe yê herêmî yanî dengê xwe yê li vir bigihînin navendê, genel merkezê. Yanî dengê we sat dikin yan di hindek mesela de dibêjin ka dengê xwe nekin niha bisekinin falan. Di vê noqta hanê em rehet dipeyivin, em rapora hazirlanmîş dike, il başkanlar toplantisê wexta çêdibe em dipeyivin li wê hanê. Di wê noqta herhangî Engelek ji me re tune ye, em dipeyivin. Yanî tiştê di miletê xwe, ji gelê xwe em dibihîzin. Problemê me em axtarmişî merkezê dikin tabî vê noqtanê. Çima xelk dengê xwe nade Seadetê di Kurdistanê de? Yanî vê noqtanê tabî muheqeq kêmaniyê me jî hene. Yanî meselê kurmanca veya mesela bölgê gerek bêtir hinek gavê em bê cesaret bavêjin. Bi tabî siyaset jî tişkî were yekî. Yanî gere mere him hesabê tirka jî, hesabê kurmanca jî, hesabê ereba jî yanî gişa di hundir merc bike gor wê hanê mere hereket bike. Ama netîce olarak yanî îro ro em vêya hanê qebûl dike kî miletê kurmanc heqê wan însanî olarak tiştê Xwedê Teala dayiyê ji bo tirka, ji bo kurmanca, ji bo ereba, ji bo farisî giş yek e. Rebbê me giş yek e. Xwedê Teala Rûm sûresî ayeta 22 da dibê erd û ezman çawa kî ji ayetê min e, zimanê we û rengê we ferqî ew jî ji ayetê Xwedê Teala ye. Ji bo vî hawî mesela miletê kurmanc irq e, Miletkî ayrî yê vê yanê em qebûl dikin. Ema îro ro çiqasî wexta milet yanî tirk û kurmanc û ereb û fariz û ê din çiqasî em ayrılmış bibin a kusî qarşa emperyalîst dewleta em zeîf dibin bêtir me dikin loqmanî çûk. Ge ji bo vî hawî. Miletê kurmanc û tirk û ereb bê bin arakê ew bîrlik û beraberla xwe bi hawakî salamîj bike. Mesela îro ji bo Iraqê em bêtê ozerlîk ya federasyon çi lazim e? Ji bo Îran, ji bo Sûriye çi lazim e? Gere vêya hanê nav xwe du peyîve, vêya hanê li vir safî bibe. Bi destê Amerîka, bi destê Rûsya va meseleyê me safî nabe. Îro ro Amerîka polîtîka wan çi ye? Özellikle piştî 1980 sala polîtîka wan millet pez bide kuştin. Yani tirka kurmanca, kurmanca bi ereba bide kuştin kî va dema sürekli kaos hebe, sürekli tevger sıkıntı hebe. Tiştekî berevacî çênebû. Birêz Bozan tiştekî berevacî çênebûye anha Amerîka û Rûsya vê şerê dane sekinandin. Tu ji vî re çi dibêjî? Ji bo vî awî sebeba te dê ew başlatmîş dike ew bisekinî jî halî le. Yanî di vê noqta hanê gerek em zanibin kî va herdûna hanê herdû jî ne dostê me yê. Yanî tu Ne dostê kurmanca yî jî ne dostê tirka yî jî. Yanî tu dibêjî masiya mezin masiyê piçûk xwarin e û ew jî di nav madê masiya mezin de hev dixwin. Eyn wir î. Yani gerek gerek em werin cem hev rûnî. Gelek spas Afiyet Oşî can bî birêz Fesîh Bozan Serokê Partiya Saadet yê Şaxa Amedê bû mêvanê min di taştiya li gel dostan de. Temaşevan hêja vê awayê em hatine dawiya bernama xwe jî heta bernamekî din heta hevdîtinekî dinê bila ken ji riyê we kêm nebe. Hêviya me ev e xatirê we.